Roj baş, roj baş temaşevanê hêja û bi rûmet. Îro em li camiya li mizgefta Seîdê Nûrsî ez li cem Seydayê Mele Ebdulrehman ez wî em dixwazin li ser hinkî li ser meha Remezanê ji me re sohbet bike Seydayê min. Ew ê destpêkê bi ayetê Quranê dest pê bike û ez ê jê sual bikim Seydayê min jî bersiv bide. Kerem ki Seyda derfet ya te ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات فمن كان منكم أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Spas, spas Seyda Xwedê xêra te qebûl ke, Xwedê ji te razî be. Seydayê me em sewal bikin, tu ji bersiv bidî. Min got di meha Remezanê de wekî Müslüman tu çi nesihetê lê dikî vî mehê de te dî va meha xêr û bereketê û ew ê yê. Em dixwazin tu hinkî ser vî ji me re sohbet bikî yanî sohbetkî dînî, sohbeta te jî em dizanin sohbeta te gelek xweş e. Ji ber wî em dixwazin tu ser yanî tu çi nesihetê li mile heta Kurdê Müslüman dikî em vîya dibêjin. Kerem ki Seyda derfet ya te ye. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Em bêvînê Xwedê Teala Azze ve Cel vê meha pîroz meha Ramadanê bi kêf û xweşî ser me derbas bike. Xwedê Teala jî em jê hêvînê me tevaş xêr û bereketa ecr û sewaba vê meha pîroz mehrûm nekî. Wek te got Hecî Seîd, min çilo heziriya xwe û meha Ramazanê bikin zaten wek bijî îro roja dest roja ewil ji Ramazanê ye. Destpêka wê en-niyye sadiqe. Gerek niyetek sadiq li cem me re hebe. Wek dibêjin el-ezm ala sewmê Ramazan. Me re ezma me re hebe, me re têxit dilê xwe de ez ê rojiya xwe bi temamî bigirim. Ez vê ecr û sewabê vê heyva pîroz dest xwe bernadim. Em ser niyetê bêjin, Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje innemel a'malu binniyat. Xwedê Teala azze we cel di Qur'anê dibêje ve men yuhacir ilallahi ve rasulihi thumma yudrikuhul mewt feqed weqa'a ecruhu alallah. Dibêje kesî penaber bibe, kesî her dej mala xwe û memleketê xwe berde ji bo Xwedê Teala azze we cel, mana ji bo dînê xwe, ji bo mehfaza, hîfazê ser dînê xwe bike, bije ecr û sewaba wî insanî ek bi rê di mir lew negiya meqseda xwe jî ecr û sewaba wî li cem Xwedê Teala azze we cel mehfûz in. Em jî dibêjin qiyasan ser vê ayeta hana çi insanêk niyetek saliq salih xisbi dilê xwe de ez ê rojiya xwe nê Remezanê bi temamî bigirim. Xwedê Teala zaten dila zane insan çi dilê xwe de dibêje. Gava niyeta wî ezma wî hebû di wela ez ê rojî bigirim û rehmetî bû negihişt heyva Remezanê. Xwedê Teala Ezze we Cel wê ecr û sewaba Remezanê ji wî însanê re dinivisîne wek ku rojî girtî ye. Ev jî fedl û keremekî ji Xwedê Teala Ezze we Cel. Ji ber çend dibêjin gerek mere ezma mere hebe li ser niyetê. Li vir çi emel be, çi kar be, çi îş mere bike Gerek mere bîne ber çavê xwe, mere bêje belkî ev karê hana, ev heyva Remezana hana, ev mêja hana, ev emelê hana belkî axir karê min be, karê herî dawî be. Jew pêv belkî ez nemînim li dinyayê. Gava ku însan bi heyf û zanibe, gava ji mere bê gotin bê wela vê Remezanê tenê jî tê bigire jew pê ve zemanê te tune tê rehmetî bi tê here. Tê çiqasî serê xwe lê biêşînî. Tê çiqas taet û îbadetê bi qenc û rind û başbûn bike, bi xuşû û tedebburê tê bike. Gerek mere çi emelê xêrê hebe mere wa be. Û ji bona heyva Remezanê jî gerek mere sîstema xwe biguhere. Yanî birnamej sîstema merenî a her ro wê sîstemê mere bixeyirîne, mere ji xwe re birnamcekê sîstemekê çêke, mere û zemanê xwe di meha rojiyê de hunda neke, tunebûn nebe. Mere Hîfazê bike li ser tîlaweta Quranê. Zaten meha Remezanê meha Quranê, Şehru Remezan ellezî unzîle fîhil Quran, Quran di vê mehê de daketiye. Quran di vê mehê de, di vê heyvê de daketiye ezmanê dinyayê û ji ezmanê dinyayê ayet ayet, sûret sûret nazil bûyî ser Pêxember aleyhîsselatu wesselam heya 23 sal qediyayê temam bûyê. Mera muhawele bikî Quranê xetim bikî. Çi li camiya bê yekî bixwîne mere ji lê gudarî bike qîraeta xwe, xwendina xwe teshîh bike. Ya yekî di mala xwe de zarokê xwe bicivîne, pêşiya wan bixwîne û vê qîraeta xwe bisehihîne. Pir ji me jî meselen em Quranê dixwînin extayê me hene, extayê lefzî hene. Şaştiyê me hene di xwendinê de. Ew xwendina ew şaştiyana gerek mere teshîh bike. Gerek wan xwendina ew xeletiyana mere rajê dê, rake, we bielimîne. A dê tiştê ji mere tê xwestin ku berî heyva Remezanê, heyva Remezanê jî mere hîfazê ser ecr û sewaba vê meha hana bike. Yanî pir insan hene rojî digirin, xwe tî dikin, xwe birçî dikin, wê sewaba Remezanê tehsîl nakin. Lilesefî şedîd ew jî musîbakî yanî bi rastî. Lewra Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîsa xwe dibêje çi? Dibêje men lem yeda qewle zûr wel amele bihî feleyse lillahî hacetun fî en yeda'a ta'amehu we şerabeh. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di vê hedîsê de dibêje ew kesê ku xwe ji guneha, xwe ji tiştê heram neparêzê, dibêje Xwedê Teala Ezze we Cel ne bi hacetî tîbûn û birçîbûna wî însanî ye. Lewra însan gava ku rojî digirê gerek e'dayê însan Giş rojî bigirin. Gerek çavê wî rojî bigire ji nezera heram nenerê. Zimanê xwe karibe zimanê wî behsa elemê bi xîbetê neke, mesebata neke, seba elemê neke, xîbeta wan neke, gotinê fehş nebêje û destê wî jî wilo destê xwe zilmê neke, bi nigê xwe nemeşe nerê cê heram. Ji ber vî hawî. Îbnul Qeyyim razîbûna Xwedê lê be dibêje rojî jî bi sê renga heye. Dibêje rojiya ewama heye, însanê amî û rojiya xewasa heye û rojiya xewasil xewas heye. Rojiya amiya çilo ye? Rojiya amiya men'a xwe ji xwarin û vexwarinê dikin. Bes men'a xwe ji tu gunehê dinake. Xwe ji guneha naparêzî. Dibîne xîbeta vî dike, heseda vî dike, malê vî dixwe, zulmê vî dike, te'dê vî dike. Ka çi mane ji vê rojiyê re ma? Ev rojiya ewama ye. Rojiya xewasa ev rojiya ya a ji me tê xwestin. Rojiya xewasa em men'a xwe ji xwarin û vexwarinê dikin û wek wê jî xwe ji guneha biparêzin. Men'a xwe ji guneha jî bikin ji xîbetê, nemîmetê, zulmê, ji bêbextiya, ji her tiştî çi tiştê Xwedê herimandiye me re xwe jê biparêze. Ji bo sewaba wê rojiyê me re tehsîl bike bi temamî. Û ji xwe rojiya xewasil xewas eweya dilê wan muteelliqî Xwedê Tealayê Ezze we Cel eweya meqamekî hîn mestir ji wilo. Ê me hema rojiya xewasan bigirin besî me yî. A di mere me got niya sadîqe destpêkê di gerek mere têxi niyeta xwe di jî mere ezm bikî û mêja terawîha jî li mere nere. Carna jê insan keslaniyê dikê, bêxelatiyê dikê, te dî insan rojek, du do, sê çû mêja terawîha jê pê te dî şeytan serê wî dixwend, te dî lê giran bû, ber çavê riş bû, te dî nema dirin. Û mêja xwe tenê belkî mêja eşa jî nere cemaet jî nekê û terka terawîha jî bikê. Mera ezm bike terka terawîha neke. Lewra Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje çi? Hedîsa xwe dibêje Men qame Ramadan îmanen we ihtisaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje men qame yanî mêja terawîha bike. Ew kesê mêja terawîha bike Xwedê Teala gunehê wî temamî efû mexfiret dike. Ma fedl û kerem ji vê mestir heye. Gerek mere bêje terawîha dest xwe nebe, rokê dest te neke te her camiyê cemaet jî bikin, malê bikin. Problem tune, mişkile tune ye. Mala xwe bikin, nehêl li te here. Û ji bo edet jî tu çiqasî dikê, edet zaten jê tune ye. Ê 80 bike, sisê witir dibi 11, ê 20 dike, û sisê witir dibi 23, elmuhim xwe tu xwe mehrûm neke. Mişkîla me ne di edet de ye, mişkîla me got xwe mehrûm neke. A di jî ji bo istiqbala heyva Remezanê meriv bi zemanê xwe tunebûn nebe. Yanî zemanê xwe boşiyê nebe. Meha Remezanê heyva taetê ye, a îbadetê ye. Ne ku meriv zemanê xwe hunda bike fîsboga de, telefona de, muselselata de û eflama de. Muqeddesê xêra mezinê emalê wê tê di mudaafê emre vê sewabê dest xwe nebe bera roja me giş kuetê here. Dinan Quran bixwîne bê subhanallah elhamdulillah la ilahe illallah Allahu ekber Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sellem. Subhanallah bihamdihi subhanallah el zikra gişti zikra zik heyat Pêşî û karî bi rê de bi tu bimeşî bi erebê bi qîtasê tu karî bike nebe yani pirsi vê Ay Ebu Hureyre rabûn Xwedê lê bi sahî pêxember aleyhi salatu vesselam ji yewmikum fela yerfuth الرفث nêzîkî şehra bikeve. Xisûsan ji fecrê heyanekî rohar ava. Vê demê de memnû însan nêzîkî jina pîreka bibe. Wela yesxeb gotinê fehş jî talema tu bi rojî gotinê fehş nebêj. Fe in şatemehu ehedun ew qatelehu yekî însanekî tu bi rojî û însanekî hat bela xwe firot te. Însanekî hat şerê te bike. Hatî eşkere bela xwe li te bide. Gerek tu jî xwe wek xwe wek wî neke. Gerek sebra te hebe. Jêr bêj innî mru'un sa'an. Bê bira ez bi sankî bi rojî min qe ez xwe wek te nakim û li te venagerînim. Hema Wellezî nefsu Muhammedin biyedihî lexelûfu femis saim atyebu indallahi min rîhil misk. Dibêje qesem bi wî Xwedayê ku ruhê pêxember di destê wî de ye, ev Bêhna nexweş ji devê însanê bi rojî tê, bije ew bêhnaya ew ta'maya ji cim Xwedê Teala ji bêhna miskê jî xweştir û buhatir e. Û dibêje welisaîmî ferhetanî yefrehuhuma îza aftara feriha bifitrih we îza leqiya rabbehu feriha bisewmih. Însan gava difitire. Kêfxweş dibe. Elhamdulillah xêr û silametî ev roja ya bi ser min derbas bû. Min ji xwe rojiya xwe girt. Ev ecr û sewaba vê rojê ji dest min neçû. Kêfa wî tê. Yana Ramadan jî gava xelas dibe. Ramadana xwe bi temamî digire, mêja xwe ne eydê dike, di wextê fitarê piştî rojiyê fitirî dîsa kêfa wî tê dibe. Elhamdulillah xêr û silametî min heyva rojiyê min girt, min nehişt ev xêr û ecr û sewaba ya ji dest min here. Û gava zaten liqaa Rebbê xwe dibe piştî mirinê jî dîsa jî kêfa wî tê ji ber ku rojî şefaetê ji însan dikir cim Xwedê Teala Ezze we Cel wir di jî kêf û şahiyek ji kesê bi rojî re heye. Zaten wek hûn zanin cinetê de qapiyek deriyek heye jê dibêjin Babur Reyyan. Ew deryaya kes têr derbas nabe ji însanê rojî pê be. Însanê rojî ji wî qapî wî derî re dikevin cinetê de piştî kesê rojî nema ew qapî tê girtin. A di hezirbûna me ji heyva Ramadanê re me re tobe bike. Ettewbe werrucû ila Allah subhanehu we teala. Yanî tobe jî bi rastî meqamekî bilind e, meqamekî mezin e. Her kes nikare, her kes nikare tobe bike. Tobe dest her kesî nakeve. Îbn el-Qeyyim razîbûna Xwedê lê be di kitêba xwe de Medarij Salikîn de qisetekê ji me dibêje. Dibêje însanekî salih yek ji salihîn a ku ziqaqekê cehdakê dimeşiya û min dî zarokek ji qapiyekî ji malekê derî derket digiriya. Dikir hawar hawar û digiriya û ji malê derket. Û min jî li wan gudarî kir. Nabêje ev kurik û diya xwe rabûne hev. Gotin motin ji hev kirine rabûne hev diya wî berra dayê dê. Ji mal qewitan berra dayê dê. Derket çû got geriya ne got min jî çavê xwe lê digerand got geriya negeriya jî tune yê ev kurik herê dê. Mecbûr bû got dîsa vegeriya malê derî jî girtî bû û hema li ber derî rûyê xwe danî ser destê xwe û di wir dûro pa da. Bi ca wî qapî vekir û rahiştê dê û wî avêt himêza xwe. Yanî ê me jî vê qisetê vî Alimî qiseta ya ser çi anî? Rehma Xwedê Teala Ezze we Cel ji me re pir e. Yanî bela teşabîh we lillahil meselil a'la yanî rehma Xwedê jî ew dayik e yanî de ji me bernade çiqas ji me biqehere ji me bixeyide ille dawiyê rehm û şefeqeta wê li ser me heye. De ji me naxere û em jî rast in wek wî zarokî cî û mefer melce ji me re tune ye ille cim Xwedayê me. Em çiqasî dûrî bikevin dawiya me li ber destê wî ye me lê vegerin. Heya Pêxember aleyhî selatû weselam warid bûye dibêje rojekê roja Pêxember aleyhî selatû weselam li civîna xwe de bû da sehabiya û hevala rûniştibû. Dibêje jinek derbas bûye zarokek di destê wê de ye. Pêxember ji wan re got, Wa terewne hadihi l-mar'a mulqiyetun bi welediha fi n-nar? Wan got, got hûn behwer dikin ku ev jina ya vê zaroka xwe bavê ji lav agir. Gotin, La ya Resûlallah me stata'et îlâ zâlike sebîlen. Wela ya Resûlallah dêyî, kezebe û heya jê bê, vê zaroka xwe navêje. Navêje lava. Got, Dextek zorek lê hat zêdî qeweta yek tişkî din e. Ema razîbûna xwe heya jê bê navêje. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji wan re got, Rehm û şefeqa Xwedê li ser we heye ji rehma vê jinê li ser zaroka wê bêhtir. Ha meqsed jî ev e, rehma Xwedê Teala Ezze we Cel li ser me pir e. Xwedê Teala Ezze we Cel hiccetekê digere li însan ji bo wî ef û mexfîret bike. Te çima însan xwe dûrî rehma Xwedê Teala Ezze we Cel dike? Ve em dibêjin mesela guneha jî wema qederullahe heqqe qedrih yanî heyfa Xwedê Teala Ezze we Cel ku însan mesiyeta Xwedê Teala Ezze we Cel dike. Zaten me got tobe meqamekî bilind e, meqamekî mezin e û rehma Xwedê Teala pir e. Gava însan tobe dike Xwedê Teala pir kêfxweş dibe bi toba wî ebdê xwe gava vedigere. Xwedê Teala di Quranê dibêje. Illa men tabe ve amene ve amile amelen salihan fe ulaike yubeddilu'llahu seyyiatihim hasenat ve kanallahu gafuran rahima. Fedl û kerema Xwedê Teala bine. Însanekî gunehkar, însanekî tobe kir, dilekî rast, vegeriya, ne ku Xwedê Teala Ezze we Cel wî qebûl dike. Qebûlkirin tenê fedlek mezin e. Zêdî qebûlkirinê Xwedê Teala wî guneh wan gunehê wî ê ku kiriye gişî jêr diqulê pê hesenat dike ecr û sewab dike sehîfa wî de dike mêzîna hesenatê wî de. Ev jî fedlek mezin e ji Xwedê Teala Ezze we Cel. Îmam Ehmed razîbûna Xwedê lê be neqil dike dije Ebû Hureyra seh kirî ji Pêxember aleyhî selatû weselam dije u'tiyet ummetî xemsu xîsalin fî Ramadan lem tu'tahunne ummetun minel umam dibêje pênc mizgînî pênc tişt Xwedê Teala Ezze we Cel dayî ummeta me nedayî tu ummeta yek jê ev bêhna devê kesê bi rojî li cim Xwedê Teala ji bêhna miskê jî xweştir e û a didwa heya ku bi rojî ne heya ku ne bi wextê fitarê melayîket îstixfariyê ji wan tînin bê Allahumma xfir lehu werhamhu Allahumma xfir lehu werhamhu yer dua dikin. A sisiya dibêje çi roja heyî Xwedê Teala Ezze we Cel cinnetê xweşik dike, dixemilîne. Wê cinnetê dixemilîne dibêje hindik maye îbadê min î salih, ewliyaê me, îbadê min î salih, îbadê min î mu'min bên vê dekê. Fe her ro her ro cinnetê ji wan dixemilîne. Dibêje wê ji wê zehmetbûnê, ji wê merezê, wê tengayê wê derkevin, wê bên vê cinetê. Fe cinetê bi ro roj dixemilîne ji wan re. A çara Xwedê Teala Ezze we Cel şeytana qeyd dike, ji wan zencîr dike û ev şeytana na jî şeytanê ins ê cin, şeytanê insî heye û cinî heye. Şeytanê cin jî Xwedê Teala wan dixe qeyda de Hereka wan nema karin wek berê tiştê berê dikirin meha rojê de nema karin bikin. A pênca bi ji roja dawî de Xwedê Teala Ezze we Cel wan efû mexfîret dike. Dibêje heya qal bi sehabiya got ya Resûlallah got ew roja ku dawî wan efû mexfîret dike ew çi roj roja Leyletul Qedr ya na? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotî na ew xîlafî roja Leyletul Qedr e. Bijî însanê amil, karker, însanê piştî karê xwe dike, karê xwe xilas kir wê perê xwe bistîne, wê heqê taba xwe bistîne. Ev jî Xwedê Teala gava ku roja xwe xilas dikin, Xwedê Teala wê ecr û sewabê dide wan, gunehê wan bi temamî efû û mexfîret dike. Fe fedla rojê mezin e, Xwedê Teala dibêje, Kullu amel ibnê Adem leh illa sewm fe innehu lî we ana eczî bihî. Çi emelê Benî Adem dike jê re ye illa rojî dê jî ji min re ye û ez tenê karim heqê kesê rojî bidimê dê wê ecr û sewaba yî bidimê dê. Ji ber vî hawî rojî îbadeta îxlasî heya hinek ji ulema gotî rojî însan digihîne meqamê îhsanê. Çilo digihîne meqamê îhsanê? Dibêjî îhsan muraqeba Xwedê Teala yê Ezze we Cel. En te'budallah keenneke terah fe in lem tekun terah fe innehu yerak. Ti îbadeta Xwedê bike wek ku tu Xwedê dibînî. Gava tu Xwedê nebînê behweriya te de Xwedê te dibîne. Ji ber vî hawî tu dibînê însan tî birçî ye. Bûz dûlaba wî, berra da wî, mala wî tije xwarin û vexwarin e, kariq deriyê xwe li xwe bigire û dizî bixwe vexwe ji miletê bê bi rojî min kî zane? Bes behweriya wî bi xwedayî, bi rojiya wî tî û birçî jî vî tiştî nake. Ji ber çi? Bê xweda min dibîne. Bin mureqeba Xwedê de ye. Ev jî meqamekî mezin e. Em bi hêvî ne Xwedê Teala Ezze we Cel taba kesekî li erdê nexe û kesekî mehrûm neke ji ecr û sewaba rojî. Amîn. Amîn Seyda. Seyda em sual kîtin jî bikin. Xwedê Teala çima rojî li ser însana ferz kir? Belê. Ser însana ferz kir. Belê. Rojî jî Xwedê Teala Ezze we Cel rojî ferz kiriye li ser însana meqsedê Xwedê Teala Ezze we Cel pê hene, yanî gayat pê hene. Destpêkê di hecî bera em zanibin du dijminê însan hene. Dijminekî ji dervî însan heye û dijminekî ji hundirê însan de heye. Dijminê dervî însan şeytan e. Çi şeytanê însî be, çi şeytanê cinî be. Yanî gava Xwedê Teala dibêje Qul a'ûzû bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril weswasil xennas, ellezî yuweswis fî sudûrin nas minel cinneti wen nas. Minel cinne yanî şeytanê cin îstîaza xwe tu xwe diparêzê, tu xwe gaziya xwe digînî Xwedê Teala ya Rabbî min biparêz ji şeytanê cinna û şeytanê insa. Şeytanê cinna ji xwe şeytan in û şeytanê insa jî hene. Insan jî hene şeytan in. Ew heval, dost in, bi me re rane şîretê pîs li me re dikin, riya pîs didin ber me re. Ew şeytanê insî ne. Me gaziya xwe digînin Xwedê Teala ya Rabbî tu me biparêze şeytanê cin û ins. Ev şeytanê cinî wek hedîsê berî ana bi me re derbas bû, tê zencîrkirin, tê qeydkirin, nikare ew tiştê berî rojiyê dikir, nikare di rojiyê de bike. Ser me sivik dibe. Û yek bêje tala me şeytan tê qeydkirin, ma ev çi ye? Însan her emelê neqenc dike, dîsa emelê neqenc dike. Em dibêjin weya îşê şeytan nema pê. Nefsa însan, nefsa însan jî dijminê însan e. E'da e'daik nefsuke letî beyne cembeyk. Dijminê herî dijwar, herî zor, herî mezin ev nefsa te yî ku bi te re yî. Weya bêhtir ew jî dijminekî mezin e. Ca ev dijminê mezin Xwedê Teala Ezze we Cel men'a me ji xwarin û vexwarinê kiriye, em tî birçî dibin, dihêlin ev nefs jî bi edeb bibe. Feqîrtî bi insana bi edeb dike. Birçîbûn nefsê bi edeb dike. Gava insan tî dibe, birçî dibe, pir zelîl dibe, pir zeîf dibe. Qeweta yê namîne, em jî bi îmana xwe, bi eqlê xwe seyterê ser nefsê dikin, em bi ser dikevin. Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyâmu kema kutibe alellezîne min qablîkum leallekum tetteqûn. Yanî Xwedê Teala dibêje gelî mumina, gelî kesî bahweriya we bi Xwedê hatiye, ev rojî min ser we ferz kiriye, min ser miletê berî we jî ferz kiriye. Ji bo çi? Meqsed gayet jê çi ye? Bê leallekum tetteqûn. Dibêje me ev meha Remezanê li ser we ferz kiriye ji bo win xwe biparêzin. Em ê ji xwe xwe ji çi biparêzin? Ka em vê pirsê ji xwe bikin. Em xwe ji çi biparêzin? Ji tiştê heram. Wek berî me got ji xîbetê, ji nemîmê, ji hiqdê, hesedê, zulmê, nezera heram, şehawatê heram. Meriv xwe ji gişî dûr bixîne. Xwe biparêze ji van guneha gişî. Ev meqseda rojiyê ye. Wek hedîsa merçû, Men lem yed'a qewle zûr wel amele bih feleyse lillahi hacetun fî en yetruke ew yeda'a ta'amehu ew şerabe. Dûrê wek însan rojî girt, gerek e'dayê însan giş bi rojî be. Bi rojî girt, men'a xweşxwarin û vexwarinê girt, gerek çavê min jî bi rojî be. Dev zimanê min bi rojî be, destê min bi rojî be, guhê min bi rojî be, nigê min bi rojî be. E'dayê însan gerek giş bi rojî be. Ew her îbadetek wek Îmamê Şafiî razîbûna Xwedê lê be dibêje her îbadetek ji îbadeta muteelliq girêdayê bi mesalihê îbad fêdak jê re heye ji însanan ji îbad re. Însan wek wek telefonê ye. Wek telefon gava telefon şehen neke bataryayê wê nemire. Batarî wê bimire. Dibîne mêş Pênc mêja Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje çi? Ve eqîmis-salate li zikrî. Dibêje mêj bik, mana ji bo tu mudawemê ser zikra min bikî, zikra min qut nebe. Gava tu mêj dikî mêja sibehê ew betarya te, cismê te, eqlê te, dilê te şehn dibe. Ew şehneya fêda wê li te heye heya mêja nîro. Dema tu mêja nîro dikî dîsa wek telefona te dîsa tu şehn dikî betarî dîsa tije dibe. Ter dire heya mêja esr. Esr jî dikir ter dire heya mixrib. Mixrib jî dikir ter dire heya eşa. Pênc wext fêda mêjê wilo li te heyî tim tu bi zikra Xwedê Teala bigirêdayî. Û zaten ev pênc wextê mêjê ji bo çi ye? İllet dibêjî ji bo tim tu mudawemê ser zikra Xwedê bike. Her demek piçik ser te derbas be, her zemanek ser derbas be û zemanê mêjekê tê dîs tu vedigere zikra Xwedê Teala Ezze we Cel. Dûrê her heftîkî mêja îniyê tê, xutba îniyê. Ew jî betarya te şehen dike, dilê insana, mecwê insana şehen dike, fêdayê li te dimîne heya heftiya di heya îniya di bi ser de tê. Dûrê meha Remadanê tê, heyva Remadanê tê, Remadan jî dema wek Xwedê ji te xwestiye tu rojî bigire, Ew jî te şehn dike, manewiyatê te, ruhê te, nefsa te fêdê lê dike heya Remedana bê, yanî sal bi salî. Dûr heştê. Hec jî dema di umir derbekê di re heca xwe dikê, tu ji gunehê xwe tê şûştin, gunehê te efû dibe ku tu nuh ciya xwe re çêbibê. Ew jî tûlil umr fêda wê hecê li te heye. Yanî heyat sax bê ew heca ya fêda wê li te hebe. Wek Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje Fezekkir inne zikra tenfe'ul mu'minîn. Evana giş mewaqifana tezkîr in ji însanê mu'min re yê ki behweriya yê hebê fêdê lê dike. Fe gayeta ewil ji rojiyê mere nêzîkî Xwedê Teala dibe Ezze we Cel. Mere ecr û sewaba rojiyê tehsîl dike. Veya jî rastî minnetek mezin e ji Xwedê Teala Ezze we Cel di ser me. Xwedê Teala ne bi hacetî taet û îbadeta me yî, welakin Xwedê Teala vê ecr û sewabê dide me. Yek meqseda ji Xwedê Teala rojî ser me ferz kiriyê, ev însan gava tî dibe, birçî dibe, îhsas û şuûr pêr çê dibe. Yanî bi feqîra dihisê, însanî hene Tu kesî wan tune yê, însanî hene tu waridê wan tune, însanî hene xitiyar in, zarokê wan î şixul tune ne, karkerê wan tune ne, însanî hene nexweş in, nikarin îlaca xwe bikin. Gava mere dibînî birçîbûn çiqas zehmet e. Vana tên bîra mere, mere alîkariyê bi wan re dike. Û a dijî rojî Fêda wê li canê însan heye. Fêde li cismê însan heye. Bi îşê textora yî textor dibêjin çiqa fêda rojiyê li canê însan heye. Ev mede sal 12 meh ev mede însan dişixulê gava rojî digirê heyvekê kamil ev mede rehetiya xwe distîne. Fêda wê li kezebê heye. Xisûsen kezeba ku dihnê wê pir be. Rojî wî dihnî kêm dike. Kolesterolê însan dadikeve, nehêlî celta bi însan re çêbibe. Yanî faydeyê wê nî sihî jî pir in. Hedîsek heye carna milet dibêje pêxember gotiye sûmû tesihû. Zaten ev hedîs heye hedîsek daîf e. Ji ber daîf e û mana wê jî yanî cizî ye. Yanî gava pêxember dibêje sûmû tesihû ne ji her me got hedîs ne sabit e, hedîs daîf e welakin hinek nexweşî hene tu rojî bigir wê tedêl te bike, wê ziral te bibe. Ji ber wî hawî însan di wê çaxê divê bifitire û kefareta rojiya xwe derxîne. A dijî Rojî îmtîhan û îxtîbar ji însan re wek ey îbadetê di wek mêjê, hecê, rojiyê, zekatê Xwedê Teala însan pê îxtîbar dike. Yek ji fewaîdê rojiyê jî hizkirin û muhebetê ji dixe dilê însanan de. Ruhê însan xurt dike, nahêle hesed û bexda di dila de bimîne. Yanî gava tu bîne însanê bi rojî xêra dike, sedaqa da di bi rojiyê de, ew însanê bi hacet jî, însanê feqîr, ew hiqdek, hesedek, tiştek di dilê wan de hebe, ew jî dirre, însan kêfxweş dibe. Însan dielimîne sebrê, yek ji fawedê rojiyê, rojî însan dielimîne sebrê. Însan berî ne bi rojî be belkî xwarin deh deqa texîr bibe. Belkî gotinê fehş bêjî. Sebra wî tune yê. Gava meha rojiyê tê tev di birçîbûyê, birçîbûnê dihemilîne, 16 17 saeta dihemilîne. Birçî jî xwarin ber destê wî yê naxwe, sebrê dikişîne. Sebir jî tiştekî mezin e. Xwedê Teala dibêje innema yuweffa sabirûne ecrahum bixeyrî hisab. Yanî çi însanê emel dike Xwedê Teala ecr û sewabê dê dê gor emelî wî yanî pîvan e. Pîvan e. Illa însanê sabir Xwedê Teala ecr û sewabê dê bê pîvan. Pîvan tune. Yanî gava te 10 kîlo hesenatê te ne Xwedê Teala xêrê bide te gor 10 kîlo wan emelê te. Bes gava têkevî warê sebrê de bê pîvan e. Xwedê Teala bi ser te dirijîne zêdî emelê te. Wilo Xwedê Teala gotî isbirû we sabirû yanî bisebirên û sebrê bi xêrî xwe de jî yanî birayekî te ket tengayekê dibê bira bisebir. Xwedê Teala te îmtîhan kirî, te îxtîbar kiriyê, ev beleş ser te dişandiyê, bisebir wê xêra sebrê ji destê xwe ne ji destê xwe neda. Em bi hêvîn û Xwedê Xwedê Teala Ezze we Cel hecî me binivîsîn ji wan kesê ku sebra wan heye inşallah Teala. Amîn Seyda amîn. Seyda terî me serî de ji ku ev meha me ya xêr û bereketê û hesenetê yî. Tedî însanê me yê rehmet. kirine hene, miriyê me hene. Meriv di vî mehê de ji bona miriyê xwe dikare çi bike? Van însana de hinek mela dibêjin însan mir deftera wê tê girtin û ez dixwazim ser vîya jî tişta bibêjî kerem seyda. Mesela hecî tişt li tişt navgirêdayî. Ana dema tu bixwazî tu qîmetê heyatê nas bike ji miriya bipirs. Yek wê bêje Seyda em çilo ji miriya bipirsin? Mirî mirî û çûyî tu çilo jê bipirse? Ne ayetê Quranê hene Xwedê Teala Ezze we Cel ser zimanê miriya gotî ji me re beyan kirî, zelal kiriye. Hek tê bixwaze qîmetê sihetê nas bike her ji însanê nexweş bipirse. Ji te re bêje çiqas qîmetê sihetê heye. Dema tu dixwaze qîmetê ciwanbûn û xortanbûnê nas bike her ji xitiyara bipirse. Ji te re bêje çiqasî qîmetê ciwanbûnê û xortanbûnê heye. Ya leyte şebabe yaûdû yewmen feuxbiruhu bîma fealel meşîb. Dema em jî Quranê bixwînin Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje di Quranê de Hetta îza caa ehadehumul mewtu qale rabbi irci'ûnî le'allî a'melu salihan fîma terekt kella inneha kelimetun huwe qaîluha we min weraihim berzexun îla yewmi yub'ethûn. Dibêje ev însanê ketî sekeratê mirinê de. Dibêje xwesteka wî çi ye? Xwesteka wî dibêje ya Rabbî tu min vegerandiba. Rabbî irci'ûn. Xwestka ez vegeriyaba ma ya Rabbî te umr hinek umrê tu daba min, te hinek zeman daba min, min ji xwe re emelê salih kiriba. Melaîket çi jê re dibêjin? Bê kella, bê na. Inneha kelîmetun huwe qaîluha gotineke û ew ê mirî ji xwe re dibêje. Lê kê jê gotî veger heye? Yanî Quran dibêje kella, gotina kella di zimanê erebî de ana kişter bêjim ka filan tiştî, ez bêm filan tişt cim te heye, tê bêje la. La yanî tu bê qeher dibêje. Ez gava çimir bêje kella, bêm Hecî Seîd qelem cim te heye, tê mir bêje tu qeher bêje tê bêje kella. Tu qeher dibêje tê bêje kella. Ez gava tu ne bi qeher bêje tê bêje la. Vir Quranê gotî kella. Qeher, melaiket qeher dibêjin kê jêr gotî veger heye. Ema di rin ayeta dê meqsed, meqseda me ji vê ayetê no em hîn sax in, em nemirîne, gerek em haş xwe hebin, em nekevin warê wê poşmanbûna ku ew ê mirî ketê dê. Dixwaze vegere dinyayê xwesteka wî dixwaze ya Rabbî wî vegerî hinek umr hinek zeman bidê ji xwe re taetê îbadetê tobe bike zemanê wî nema xelas çû. Gerek em jî nekevin wê poşmanbûnê de. A dê ayeta dê Xwedê Teala Ezze we Cel Suret Munafiqîn dibêje Ya eyyuhellezîne âmenû la tulhikum emwalukum we la ewladukum an zikrillah we men yef'al zalike fe ulaike humul xasirûn we enfiqû mimma rezaqnakum min qebli en ye'tiye ehedekumul mewtu feyekûl Rabbî lewla exxertenî îlâ ecelin qerîbin feassaddeqe we ekûn mine's-sâlihîn we len yuexxirallahu nefsen îzâ câe ecelûhâ wellâhu xebîrun bîmâ te'melûn. Xwedê Teala di vê ayetê ban dike kesê behweriya wan pê hatiye dibêje la tulhikum emwalukum we la ewladukum an zikrillah. Zaten me got Xwedê 5 mêj ferz ser me ferz kirine her demekê wextê zemanê mêjekê tê got tim em zikra Xwedê de bin. Xwedê di vê ayetê dibêje bera Malê we û zarokê we we dûrî zikra Xwedê Teala Ezze we Cel nebe, we dûrî Xwedê Teala Ezze we Cel nexîne. Zaten her duyê şêrîn li dinyayê diçin mal û zarok in. Ji bo mal insan çi dike û çi nake. Ji bo insan, ji bo mal insan xwe li hil û heram diqelibîne, ji hil û heram dide hev. Fî sebîl ku ji xwe re kêf û xweşî di dinyayê derbas bike ya zarokê wî li dû wî de bi kêf û xweşî dema xwe derbas bike. Ca ew mal jî ka ji helal anî ji heram anî. Te dibêjî bira mal nebe sebeb hûn dûrî zikr û taet û îbadetan bikevin. Zarokê we jî wilo xwe ji bo zaroka jî tiştê heram nedin hev ji bo zarokê xwe zarok fêdê li we. Zaroka jî helalî dikarî bi jêr bike saet bik heya şebiyet mala madencê bi rastî dê bi rêya helaltî dê zirar tin neye. Bes tim bîn bîra xwe nêzîkî heram nebe ji bo zarokê xwe. Lewla Xwedê Teala di Quranê dibêje çi? Yewme yefirrul mer'u min exîhî we ummîhî we ebîhî we sahîbetîhî we benîh likulli imri'in yewmeîzin şe'nun yugnîh. Dibêje roja qiyametê însan direve. Ji kê direve? Ji jinê, zaroka, ji bira, ji kişa direve. Yanî bav hesenatekê dinya axiret mêzîn e. Hesenat û seyîat yê biwezinî. Hesenatek ji te kêm ketibe tu her cî wî zarokê xwe wê hesenatê nadî te. Wî bavo tu çima buha yî? Sola qisûrê efû bike ez nikarim bidim te lewra ji min kêm bike ez ê ji ku bînim. Devine nikare û bav jî nade law, law jî nade bav, jin nade mêr, mêr nade jin, kes nade kesî. Kes hesenatekê nade kesî. Ez çima ez ê xwe li heram xwe li gunaha biqelibînim, xwe li heram biqelibînim ji bo zarokan. Dibêje kesê zarokê wî û malê wî dûrî min bixe, Xwedê Teala dibêje yeqînen ew li ehlê xesaretê ne. Dûr dibêje Xwedê Teala dibêje we enfiqû mimma rezeqnakum. Dibêje çi tiştê min dayî we enfaq bikin. Hecî di vê ayetê de pir milet fêm dikin û enfaq pere tenê ne, mal tenê ye. Ne mal tenê ye. Mana enfaqê we enfiqû mimma rezeqnakum ji wilo firetir e, ji wilo meztir e. Yanî we enfiqû mimma rezeqnakum yanî çi rizqê di Xwedê Teala dayî te, çi mal be, çi cah be, çi ilm be, çi hikmet be, çi zanebûn be, çi qewet be, evana giş rizq in. Fe ev tiştê rizqê dayî te jê enfaq bik. Tu qewetlî yî, zilamê te heyî, tu hakim î, tu melek î. Têx bin emrê Xwedê Teala de Ezze we Cel. Têx pêk razîbûna Xwedê Teala de Ezze we Cel. Tu însanekî ilimdar e, ilmê xwe neşir bik bi razîbûna Xwedê Teala. Tu maldar î, malê te heye, dolmend e, malê xwe infaq bik. Bide li riya Xwedê Teala re Ezze we Cel. Meqsed çi Xwedê dabe te tu jê infaq bik. Her însanek Xwedê Teala bi rengekî daye dê bi rastî. Bijî we enfiqû mimma rezeqnakum min qeblî en ye'tiye ehedekumul mewt feyekûle Rabbî lewla exxertenî îlâ ecelin qerîbin feesseddeqe. Ew ê mirî, Xwedê Teala behsa wî kesê mirî ji me re dike. Xwedê Teala me re disewirîne, bijî ew ê mirî ketî wî warî de, warê sekeratê mirinê. Bi çavê xwe Ezraîl û melaîketa dibîne, bi heweriya wî hat govegera wî nema heyî çûne muheqeqê, dibêje wê çaxê Xwestekek wî heye, dibêje ya Rebbî xweska te min vegerandba, hinek emrê di te daba min, hinek zeman te daba min, min ji xwe re sedeqat dabana, feeseddeqe. Bine di vê ayetê de ne got zê herim hecê ya zê mêj kim ya zê wa bikim ya zê behsa sedeqata kiriye. Çima? Li wira xêr û ecra sedeqata li cem Xwedê Teala Ezze we Cel pir mezin e. Însan ji gava dimire Nuh nas dike bê fedla û ecra sedeqata çiqasî mezin e, ji ber vî hawî ev jî xwesteka wî ye. Di vir de weke ereb ulema dibêjin fîha letîfe. Dibêjin tiştekî xweşik di vir de ye. Dibê çi ye? Dibêjin wek ê mirî ken û ew ê ketî ber sekeratê dihecî wesêtekê li me dike. Dibêje ê min çûn veger nema heye. Ez nema karim vegerim bes wesêta min li we min ji sedeqata qut neke. Va ez bi devê xwe ji we dibêjim, xwezka ez vegeriyabam feeseddeqe we ekun minessalihîn. Ez ji we dibêjim hûn jî miriyê xwe ji sedeqata ji bîr nekin. Gava hûn bixwazin fêdakê miriyê xwe bikin, jê dua bikin, sedeqata li ser wî bikin. Dibêje lewla axertenî îla ecelin qerîbin feeseddeqe we ekun minessalihîn. Xwedê Teala dibêjin welen yuexxirallahu nefsen îzâ câe eceluhâ. Ecêr dibêjin gava ecelê însan hat veger ne mumkin e. Texîr nema heye. Wallahu xebîrun bîma te'melûn tiştê hûn dikin Xwedê zane. Dûrê Xwedê Teala di Quranê de ayetek din çi dibêje? Dibêje şeytanu ya'idukumul feqre ve ya'murukum bil fehşa. Bê şeytan tim we dike warê tirsê de. Şeytan dibêje ma tu dîn in. Bêhne tu malê xwe ter bi devê filan filan ra. Ew malê te tu bi hecetê xwe yî. Ji xwe re dinyayê dikî kêfa xwe bi ji xwe re biger ji xwe re kêfê bi şahiyê bi. Çima tu bi devê elemê rakî tu bi elemê ji te çi bikin? Te tirsîne. Ya ji te re dibêje wek tu malê xwe tu bide elemê tu feqîr ya. Yaw zarokê te bi hacet e. Bid zarokê xwe çêtir e. Çi bide vî însanî? Ya ê bêje tu malê xwe bide te tê feqîr bibe ha. Li jim te namîne. Berê tu feqîr zaten. Ter vî malî ji bid tu ji jim te namîne. Sibê tu bi hacet bû tê ji ku bîne? Tim însan ditirsî ji bo wî dorî xêrê bê dûrî sedeqata bike. Dibêje şeytan yeidukum el-feqr we ye'murukum bil-fahşa wallahu yeidukum mexfireten minhu we fedla. Allah Teala jî we'd diwe bi fedlê. Ji ber çi dibêje ma nequsa malun min sedeqe. Çi di roja heyî melaîket dua dikin. Ya Rebî çi însanê malê xwe enfaq dike xelefê lê vegerîne û çi kesê wî malê xwe girtî ya Rebî tu malî li îtlafê xê. Tu nebûnê dihere. Allahumma a'tî munfiqen xelefa Allahumma a'tî mumsiken telefa. Duê melaîketan. Adê xwesteka ê mirî. Es-sedeqetu gerek sedeqe hecî mere bi destê xwe bi saxiya xwe bide. Xêrayê bêhtir. Nabêjim gava tu sedeqakê li ser miriyê xwe didê ecr û xêraya digihê mirî. Qet'an digihê. Lewra jinek nexweş ketibû ber sekeratê de bû hat ji pêxember got ya Resulallah got ya min got sekeratê de bû got ez zanim heg peyivî ba ştexilî ba got ba xêra min bidin. Îro van mir, em xêra lê bidin ya Resûlallah, ew xêr û sedeqana digihêne sewaba yê nagihêne, pêxember got digihêne. Ew xêr û sedeqa digihêne, dîje ev sedeqa bidin. Fe deha çêtir gava insan bi destê xwe bide xêra yê bêhtir e. Îro ro gava ez bêjim ez xêra bi destê xwe nakim, ez hişk im, destgirtî me, ez zarokê xwe wesê dikim, wele piştî mirim xêra û sedeqata li me bidin. Dîdgiyê mirî dîsa navê jina dîdgiyê ez xêra wê ne wek got tu bi destê xwe bidî. Tu bi destê xwe tu bidî xêra wê bêhtir e. Vir de hecî wek bê bernama min jî ya nêzîkî xelasbûnê em ê fewaidê sedeqê bêjin. Sedeqe çi feyda wê heye? Yek jî sedeqe belayê li ser insên radijî. Hem û xem û kulê derdê insan hebê ser insan sivik dike radijê dî. Sedeqe guneha ef û mexfîret dike. Lewra çi Pêxember dibêje etbi'is seyyi'etel hesene temhuha ve xaliqin nase bi xuliqin hesen. Dibêje şûna gunehekî xêrekê bik ew xêr wî gunehî radijê dî, radike. Sedeqe insan dixe cinetê de, insan cagir diparêze. Sedeqe mebde tekaful îctîmaî çêdike da mujteme de yanî ana mujteme hinek însan têr in, hinek feqîr in, hinek halê wan wesat e. Gava tu vê sedeqê tu didê însan dibû wek hev. Yanî ana îro ro ez û te hecî seyara te ereba te heye ereba me hene, xaniyê te heye xaniya me xaniyê me heye, jina te heye jina me heye, zarokê te hem zarokê min jî hene. Em wek hev in ne wayî. Em teqrîben tekaful heye em wek hev in. Di vir Birayê te zêdî van tişta, zêdî van tiştê me got, bira 20 milyonê te zêdî yê min bijî. Ew 20 zêde çi bikim jî. Haciyatê me ê tiştê ihtiyacê min pê heye, li cim me heye wek li cim te heye. Bes ema gava tiştê ihtiyacê me re pê heye li cim te hebe li cim min tune be. Ew ne baş e. Hesedet wê têkev dilê me, heqet têkev dilê me, ji te biqeherê. Bes gava tu wilo yî, Cim te Xwedê dayî te ji min bêhtir. Bes tu jî însankî merd î. Tu wî malî infaq dikî, tu devê vî radikî, devî ve tu sedeqata dikî, xwe mehrûm nakî, tu didi. Kêfa însana ji te tê. Hezkirina te dikeve dilê wan de. Cubiletul qulubu ala hubbi men ehsene îleyha. Însan gava însanê qenciyê dike, ji barî bi zorê cihê hezkirina xwe di dilê mere çêdike. Hezkirin çêdibe. Sedeqetu yani muhabbete û tesamih çêdike. Sedeqe gava tu dide. İnsanek te rokê te'dak lê kiribe, sedeqakê xêrekê carekê dua pê dike, te te'de jî lê kiriye, bi ji welatê Hecî Seîd ef û mexfîret bike. Ya Hecî Seîd sankî qencê rind e û destê wî wek bêje dirêj xêra dike, qenciyê wî ser me hene. Hema nexlekê daniye min di şaş bû jî hema mu'ef û mexfîret samihan. Dihêle hizkirin çêbibe, tesamih çêbibe. Sedaqa insan dikeve bin siya sedaqa xwe di roja qiyametê. Roja qiyametê ro nêzîkî serê insana dibe, mecûyê wan serê wan dikeve mewqif mehşerê de. İnsanê sedaqa dabin bin siya sedaqa xwe de, hinek bin siya ersê Xwedê de ne. El mu'minu tehte zilli sadaqatihi yewmel qiyame. Sadaqa nexweşiya dûrî mere dibe. Mere diparêze ji nexweşiya. Sadaqa nexweşa rehet dike. Bi tecrîbe çêbûye. Pêxember jî di hedîsa xwe dibêje dawu merdakum bi sadaqa. Nezir ne baş e hecî. Însan nezira dike. Dibêje wek henû şerta bi xwe diyar dike. Bi ya Rabbî hek te layê min rehet kir, te keça min rehet kir, ez ê birxekî şercêkim feqîra bera bikim. Şerta bi xwe diyar dike. Hek te rehet kir. Te rehet nekir ya Xwedê, tişkî de ci min tune. Ev bêedebî ye. Ne xweş e. Ne xweş e. Wema qederullahe heqa qedrih. Gerek însan sedeqê bid bi ya Rabbî me ev sedeqa ya ez didim û ji te bi hêvî im ya Rabbî tu vî nexweşê min pê rehet bike, tu bike sebeb tu pê nexweşê min rehet bike. Gerek bi vî tonî be, bi vî rengî be, bi vê riyê be. Ne wela şerta xwe dêr bike, nezra dike, nezir ne baş e. Şerîetê de na nezir mekrûh e. Wek tu şerta xwe dêr dike. Ya Rabbî te dayê min rehet kir, ez ê tişkî bidim. Tu rehet nekir, wela tişkî me va bidim. Nexweş e. Sedeqe dila rehet dike hecî. Dila nerm dike. Îro ro tu bixwaz tu seadetê bihisî. Alîkariyê bi însanekî re bik wê nefsa te û dilê te canê te kêfxweş be. Gava te însanekî tengayekê de bi, belakê de bi, musîbakê tu jê xelas dike, dej ew ê hanê însanê ji tengayê derket dej wî ber tu bi xwe kêfxweş dibe. Dilê te rehet dibe, tu dibêje elhamdulillah min karekî îşekî wilo kir, ez çi bihesiyam, ez dilê min rehet bû. Însan dila rehet dike. Sedeqe yek faîdê sedeqê mal zêde dike. Nefikir însanek sedeqê ji malê xwe derxe bera nebêje jê kêm dibe. Îlle Xwedê xelef û ewedê te vegerîne. Gotina pêxember wema yentiqu anil hewa pêxember tişkî cim xwe nabêje, dibêje ma nequsa malun min sedeqe. Ti carî mal ji sedeqê kêm nabe. Mustehîl. Li vir dide ya yê Xwedê xelef û ewdê li te vegerîne ya di rêgek dide wê belak musîbekê li ser te hêbire. Yekûn wê belak ji te re hatiba tu dehta qasî wê sedeqê te lê daba. Xwedê da xatirê wê sedeqê ew bela û musîbet ser te ser zarokê te hilanî bi xêra wê sedeqê. Sedeqe mal dişo, temyîz dike, paqij dike. Vir di tiştek heye hecî em çi bêjin mere sedeqa dike jî mere sedeqê xwe betal neke. Çilo betal bike? Xwedê Teala di Quranê dibêje wela tubtilu sedaqatikum bilmenni vel eza. Sedeqe te da hek bû minnet û eziyet tu xêra te tê nema tu malê xwe jî xesirî tu ew sewab jî tehsîl nekî. Ew te qencek bi insanekî kir ew insan xerab jî derket bê wela tu baş bi tu xerab bi min ji bo Xwedê kiriye ez sewaba xwe ji Xwedayê xwe dixwazim. Ema qa ez behsa te nakim û tu qenc de tev wilo jî pêxember ev tişteya pêxember ji me re gotiye. Gotî kesê qencek we kir qenciyê lê vegerîne. Qenciyê lê vegerîne. Îca gava qencî ji wî insanî çênebû zaten insanê mumin gava tu xêrekê dike Tu nesekinî yî bende ku qencê te vegerîne. Ya ku te ev xêr kirî ew jî xêreke te vegerîne. Tu didi dibêjî tu ecr û sewaba xwe ji Xwedê dixwazî. Tu însankî qenc bi neqenc bi te xelef vegera venegeran cim ne zate hemiyê yî. Cim wek hev e. Leno min ji bo Xwedê dayî û xêra min cim Xwedê mehfûz e. Ez kêfxweş im. Dilê min rehet e. Nefsa min rehet e. Xêra min cim Xwedê mehfûz e. Ev besî min e. Tiştê Xwedê bid min besî. Hinek hene dibêje wela filan kes o ma nayê bîra te min filan qencî bi te kir, min filan qencî bi te kir û min ji te re wilo kir û min ji te re wilo kir û tu xeber derket. Ya wê her jekî dir bêje ê ya ev însanê hanê min jêr wilo kir wilo kir çi însanekî pîs û xerab derket. Tu tu xêra xwe betal dikî. Xêr betal. Xêr tê namîne nek minetî. Te xêrek da însanê hanê jî neqenc derket dilê xwe dibêje. Wallah min ne ji bo te kir. Min ji bo te kirba tu xerab derket, min ji bo te kirba belkî ji ber xwe ketiba min. Belkî ez aciz biba. Bes wallah min ji bo Xwedê kirî tiştek cim Xwedê tu ne nar xêra min mehfûz ez kêfxweş im. Ez kêfxweş im. Pirsek di tişkî de hebe hecî. Seyda yek jî tenê sona Remezanê de fitir. Mesela fitir didin ev fitir ji bona çi ye? Em dixwazin wî jî hinkî zehmet. Li kê terin? Belê, Sedeqetul Fitr Sedeqetul Fitr. Wek Pêxember aleyhi salatu selam gotiye yani hiye tuhratun lis-saim min er-refethi wal-lagw. Yani refeth aliye şehawata de. Aliye şehawata de yani insan belkî nêzîkî pîreka xwe belkî maçekî bê belkî mulamese hebe tiştî yani ya nazarek heram nerî ya yekê nerî dilê xwe pê xwe yani aliye şehawata de û aliyê lexû jî lexû yanî ev kêmasiyê dikevin rojiya însan ne melaîket e. Însan teb'ê wî însan teb'ê xwe şehwanî ye. Şehwet heye û aqil heye û însan ne melaîket e. Île mere dikeve guneha de. Fe tu bike neke çiqa mere herîs be rojiya mere kêmasî dikevê. Kêmanî tê hene. Fe ji bo kêmaniya na here û ev sewaba ya bi temamî tehsîl bibe sewaba rojiyê, Xwedê Teala sedaqak ser me ferd kiriye, navê sedaqatul fitr, wek zekata mal çilo mal pak dike, temîz dike, paqij dike, ev heya sedaqatul jê bên sedaqatul beden ne, sedaqatul fitr hinek jê bên sedaqatul beden, yanî zekata can e, canê insan temîz dike, pak dike. Ve ev ber wilo dibîne Heya zarokê biçûk ma rojî lê dikeve, sedeqatul fitr a wî jî derdikeve. Tabi rojî lê neketî jî. Ji ber çi ev heya navê sedeq zekatul beden e. Zekata bedenê insana ye. Xwe gava em vê rojiyê didin ew çi kêmasiyê ketibin rojiya me de Xwedê Teala ji me re temam dike, wan kêmaniya efû mexfîret dike. Zaten hedîsa ku lo warid bûyî jî bêje heyva Remezanê mabêna erd û ezman sekinandiye heya insan sedeqatul fitr nede ew rojî bilind nabin narin xweyê Xwedê Teala Ezze we Cel. Ev hedîs daîf jî. Hedîs e. Niya Qur'anê de tune ew hedîs e. Na ev hedîs daîf jî. Belê. Hedîs daîf jî bes yanî manayê sahîh ba yanî delîl انه قبول nabe yani çi mana bilind nabe yani qabûl nabe illa zekat el-fitr. فحديث لا فرصة حديث ضعيف يعني ولكن dibêjin hedîsa sahîh ev zekat el-fitr ji bo kêmasiyê rojiyê ji kêmaniyê çêbûyî Xwedê Teala min re pê efû û mexfîret dike. û bihêvîne Xwedê Teala Ezze we Cel ji me teva qebûl bike me ji xêr û bereketa rojiyê mehrûm neke înşeallah Teala. Tişkî din jî me bikim zanî Me got fitr li kê terin. Belê. Her kes mecbûr e fitrê xwe bide. Her însan ki em bêjin ez biyay bêjim feqîr e em can ki ji xwe re dara xwe de sohbet bikin. Feqîr e û nexweş e heta hefta berê yekî pirsî got ez nexweş im kezeva min a sol guherîne 7 sal e em nedixebitim Yani em bêjin xelk fitrê xwe dide wî. Ew jî mecbûr e fitrê xwe bide. Gava ger rojî alem û milet bidine dî. Lê dirin. Sanê wilo talama bi feqîr e milet û zekata xwe bidine dî. Bes gava yekî di dua siya deha zekata xwe dayê dî. Min ew şexê ew jî xenî dibe. Ew jî bû dolme. Leno zekat el-fitr yani qûtê yo qûtê rojekê cim te heb zekat dike. Ew fitr Ev fitr te dikeve. Ke gava insan ana didêne jî mesela dîsa va cim wî çêbû bera ew jî a xwe dixîne. Em bê xwarina ew ya rokî hebe mecbûr e fitrê xwe Gerek fitrê xwe bide. Gerek dersî. Spas mala te ava. Seyda Xwedê xîra te qebûl ke. Va way tam saet kîme yê te ji me re sohbet kir Xwedê xîra te qebûl ke. Guhdarvanê ezîz înşallah em ê dewamlî programê ha baş xweş çê bikin bi seydayê xwe bi evê xwe Xwedê xêra we jî qebûl ke ya me jî qebûl ke seyda bi ayetkî em carna bigirin jî baştir e. Belê. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم. تم وببینت. Xweşiyê dê Xwedê Teala me teva qebûl bike înşallah. Amîn. Xwedê Selamu aleykum. Xwedê Rebbê Alemê vî meha Remezanê şifayê bide nexweşa, bêndara, deynê wan ê hela bike û roja ev xêr hûn bibin xêr û silamet û xatirê we. Selamu aleykum.